Hesen Xeyriyê Bakur û Hesen Xeyriyên Başûr. Piştî Şerê Cîhanê yê Yekê ku serkeftina dewletên hevpeyman û jinavçûna Împaratoriya Osmanî, dewletên hevpeyman hizir di wê yekê de dikir ku wekî dewletên Tirkiye, Îran, Iraq û Urdun û dewletê din ji bo Kurdan jî dewleteke ava bikin. Ew biryar li gorey wan bendên lihevhatinê bûn yên ku li bajarê Sewrê yê Fransayê li ser mîratgirên Împaratoriya Osmanî de hatî sipandin ku tê de hatibû gotin pêwîst e Împaratoriya Osmanî ku di şerî de şikestin anîbû razî bibe ji bo sîstema otonomiyê ji bo Kurdan, dirustkirina dewletekê serbixwe ji bo Yûnaniyan û serxwebûn ji bo Ermeniyan. Li sala 1923 an dema nûnerê Tirkan di rûniştina Lozanê de dixwest lihevhatina digel nûnerên welatên hevpeyman îmza bike. Rûbirûyê nerazîbûna nûnerên welatên Ewropa bû. Nûnerên welatên Ewropa razî nebûn lihevhatina Lozan îmza bikin û gotin li rojhilatê Tirkiyê Kurd û xaka Kurdan heye. Ger em wê lihevhatinê îmza bikin wê çi bi Kurdan bê kirin? Nûnerên Tirkiyê di bersivê de dibêjin Tirkiye bi tenê ne dewleta Tirkan e. Belku dewleta Kurd û Tirkan e. Me Tirk û Kurdan biryar daye bi hev re di yek dewletê de bijîn. Lê belê nûnerên welatên Ewropa bi wan axaftinên razî nabin û bi axaftinên nûnerê Tirkiyê bawer nakin. Serokê wefda Tirkiyê Îsmet Înönî yanî Îsmet Paşa bû. Piştî ku zanî çi pê çênabe û wê beşeke din jî xaka Împaratoriya Osmaniya ku xaka Kurdan ji aliyê Osmanî ve hatibû dagirkirinê ji dest xwe bidin. Bi awayeke lezgîn xeberê ji Mustafa Kemal Atatürk re dişîne û jê re dibêje, Ger bi awayeke lezgîn tev negirin wê dewletên zirhêz dewleta Kurdistanê ava bikin. Pêwîst e karekî wiha bête encamdayîn ku ji bo wan welatên bête îspatkirinê ku Kurd û Tirkan biryar daye bi hev re di yek dewletê de bijîn da ku peymana Sewrê were hilweşandin. Mustafa Kemal Atatürk kesekê bi navê Hesen Xeyrî ku nûnerê devera Dêrsimê bû li parlamentoya Tirkiyê bang dike û jê re dibêje. Sibê kincên kurdî li xwe bike û bi wî re biçe parlamentoya Tirkiyê, da ku ji bo rojnamevan û wefd û heyetên welatên din diyar bibe ku hikûmeta Tirkiyê kurd û kincên kurdî û ziman û çanda kurdîn pesend kiriye û rêzê lê kurdan digirin. Kurd di nava Tirkiyê de xwedî maf û îmtiyazên xwe ne. Ew bi tu awa naxwazin ji birayên xwe yên tirk û bisulman cuda bibin. Çarenivîsa wa herdu netewan di yek welat de wê pir baştir be. Kurdan bi giştî biryar daye di çarçova dewleta Tirkiyê de jiyan bikin. Hevjîna Hesen Xeyrî hêviyan jê dike ku bi gotina Ataturk û Tirkan neke. Ji ber ku Tirk ne ew mirov in ne ew kes in ku mirov bikare bawariya xwe pê bîne. Bi taybetî jî ku ew kes Kurd be. Hevjîna Xeyrî daxwazê jê dike ew îxanetê ji gelê Kurd neke û bi xwasteka Tirkan razî nebe. Ji ber ku li dawiyê de dê wî û bi xwe jî ji nav bibin. Lê belê bi tu awayê Hesen Xeyrî razî nabe ku guhdariya hevjîna xwe bike û bi gotina Atatürk dike. Hesen Xeyrî çendîn caran bi kincên kurdî diçe nava parlamentoya Tirkiyê de û her tim digot Kurd naxwazin ji Tirkiyê cuda bibin. Çendîn caran li hember ajansên medyayî û rojnamevan û rêxravên navdewletî amade bû ev yek dubare kir, paşan Atatürk daxwaz jê kir bi riya telegrafê peyamê ji nûnerên welatên li Lozanê amadebûyî re bişîne û wê yekê ji bo wan re jî îspat bike. Hesen Xeyrî bi gotina Atatürk kir û bi wê yekê belgeyekê bê guman da dest nûnerên welatên beşdar li Lozanê. Ev bû sedema sereke ku nûnerên welatên beşdarbûyî bi taybetî welatên zilhêz razî bibin û Lihevhatina Lozan ku lihevhatina jinavbirina xewna Kurdan tê naskirin îmza bikin. Paş ku her tişt bi dawî tê û rayedarên Tirkiyê bi taybetî Mustafa Kemal Atatürk pê dizanin ku êdî her tişt qetiya ye. Fermana desteserkirina Hesen Xeyrî bi destê Mustafa Kemal Atatürk bi tawana binpêkirina qanûnên Tirkiyê û bêrêzîkirin serwerî û xaka Tirkiyê û hewldan ji bo dijatîkirina Tirkiyê û bi tawana liberxwekirina şal û şepikên Kurdî di parlamentoya Tirkiyê de tê îmzakirin. Her çend ku Xeyrî ji wan re got, Min ev kar bi fermana Atatürk encam daye, da ku rêgiriyê ji serxwebûna Kurdan bikim. Min telegraf ji bo Lozanê şand, min lihevhatina Sewrê hilweşand ku tê de biryar li ser dirustkirina dewletekî Kurdî hatibû dayîn. Lê dîsan rayedarên Tirkiyê razî nebûn û Xeyrî rewaney berdem Dadgeha Bilind ya Tirkiyê dikin. Di Dadgeha Tirkiyê de Xeyrî axaftinên xwe dubare dike, lê belê dadgeh di bersiva wî de dibêje, Em baş fêm dikin, tu bûy ku bûye sedem lihevhatina Lozan, cihê lihevhatina Sewrê bigire, ku tê de biryar hatibû dayîn dewletek ji bo Kurdan were dirustkirin. Lê belê li ber xwekirina kincên Kurdî di nava parlamentoya Tirkî de pêşelkirina destûra bingehîn ya Tirkiyeyê ye. Ji ber vê yekê em hikmê sêderedanê ji bo te dertêxîn. Pêş ku Xeyrî bihê sêderedan, ji wî re dibêjin dawî daxwaza te çi ye? Xeyrî bi şaştiya xwe dizane û difikire ku karekî wiha bike tu kesek dî mîna wî îxanetê li gelê xwe neke. Ji ber wê yekê da ku bibe mînak ji bo nifşê paş xwe da ku kes mîna wî bi wî awa îxanetê neke û nebe dardestê di destê dijminan de. Da ku Kurd êdî bawerê bi tu dewletekê dagirker nekin, dibêje, Ez daxwaz dikim piştî dihêm sêderedan tirba min li ser riyekî danîn ku riya Kurdan be, da ku her Kurdek hat pê li ser tirba min dane û tifekê li min bike. Dewleta Tirkiyê daxwaza Xeyrî bi cih anî û tirba wî li ser riyekê dana. Ku rojana hejmarekî zêde ji xelkê li wê derê re dihatin û diçûn, her kurdekî ku gihaba tirba wî tif li tirba wî dikir. Bi awayekî wiha ku tirba wî bi tu awa hişk nedibû ji ber tifa kurdan. Piştî ku tirk dibînin tirba Xeyrî bûye sedemek ji bo hevgirtina kurdan û hesta neteweyî li cem kurdan bilind dike, biryarê didin tirba wî bihêt kolan û li cihê din yê ku winda danîn da ku ew yek li bîra Kurda nemîne. Ev Hesen Xeyrî li Bakur bû. Lê yên weke Hesen Xeyrî Bakur ku kincên Kurdî li xwe dikin û li bin wan kincan wekî dijminên Kurdan tevdigirin, li başûrê welat niha hejmara wan pir gelek e. Hesen Xeyriyên Başûr ji Hesen Xeyriyê Bakur xirabtir in. Ew yên bûye dardestên dewletên dagirker ji bo jinavbirina xewna Kurdî. Xeyriyê Bakur li dawiyê şerm ji xwe û karê xwe kir. Lê Xeyriyê Başûr wiha di nava îxanet û welatfiroşiyê de winda bûne ku dehan caran jî bi hên sêderedan û zindîkirin jî nikarin dest ji karên xwe yên qirêj berdin. چۆن لە بەسرا جەیشی عێراقی هەیە با لە کەرکوکیش هەبن. پێشنیارێکمان بۆ هات کە هێزەکانی عێراق دەگەڕێنەوە بۆ کەرکوک، ئەوەش تەنها ڕێکەوتنە کە من لەسەری ڕێکەوتبووم و من بەڵگەم لەبەردەستدایە کە لەلایەن 38 کەس لە 50 کەس لە سەرکردایەتی یەکێتی نیشتیمانی کوردستانەوە ئیمزا کراوە. بۆ چین؟ ئێمە عێراقی نین؟ من ئیفتخار دەکەم کە عێراقیم.